Belê temaşevanên birêz li ser diyardeya belavkirina yan jî belavbûna seyên beradayî li bajarê Hesekê bi taybetî Rojavayê Kurdistanê em bizanibin çîrok çi ye dê zanyariyan bide me Dara Ebdo nûçekanê me ji bajarê Hesekê bi awayekî rasterast tevî li me dibe Dara hevdema te baş be ger çimar bêje di behsa vê diyardeyê bike. Spas Lava. Jixwe yanî bajarên mezin mîna Hesekê û Qamişlo bêhtirîn ev kêşeya a yanî sehê beraday lê diyar dibin. Ji ber çi ji ber hêjmara wan pir dibin nemaze ana wextê dema pirbûna wan di payîzê di ya payîzê di demê pirbûna wan yanî di bêhtirîn bi roj têne veşartin di di binayetê ala binayetê ku hîna xelkê tinin ya li çola bi şev derdikevin derketina wan bi şev yanî li xwarinê digerin li xwarina avêtî a qirêjê a zibalê digerin gava hêjmarek pir gava mirov rastî wan dibin hê heywan ajel êrîşî mirova dike. Ji bilî wilo yanî nexweşiyek jî di nav wan derketî nexweşiyek a em bêjin gurîbûn ew mûyê wan giş diweşe yanî doh me ji dektorekî bêterî mecistêr bêtere pêre yî Doktor Îmad Xelef me jê pirsî yanî bi rastî wî got got ev nexweşiya gurîbûna a a a saha got yanî heger mûk tenê li ber ba bifire ser însana ser mirova wê ew însan jî gurî bikeve. Lava ez dibînim yanî ev sehê gurî yanî bi serbestî li kolanên bajarê Hesekê digere. Yanî bi rastî ev jî yanî metirsînê li ser mirova tîne. Ji bilî wilo yanî dikarim bêjim berî heyvekê yanî ev yanî kesên em bêjin rêxistinî kesên balkêşiyê didin ajela weke projeyek wan hebû li Qamişlo got yanî ji wan re wek cihekî girtî çêke ji van ne tenê yanî saha her wiha pisîk bin jî ev çi ajelê berdayî bin. Bi rastî ev proje çiqa hewl dan yanî gerekî li Qamişlo çêbûba evaya jî neçû sera li hemû welata yanî ji wan re cîkî girtî çêdikin ne wek ne berdayî. Ev diyarde belav bûye hejmarek zêde ji seyên beradayî di nava bajarê Hesekê de belav bûne. Bêguman metirsiyek jî di nava welatiyan de dirûst bûye ku ev sey em bêjin êrîşî xelkê dike dema ku zarok diçin dibistanan dema ku xelk dirin ser karê xwe eger çi me re behsa em bêjin heta çi radeyekê te'de li welatiyan kiriye tu kes birîndar bûne ji ber van seyan? Belê yanî ana li nexweşxana Hesekê bi taybet her çend roja her çend roja yanî yek tê veguhestin vê nexweşxanê bi sedema yanî devdana avan sehê ê beradayî li bajarê Hesekê ji xwe cihkî taybet heye li bajarê Hesekê li cihê îsafê ji bo xatirê ji bo vê mesela çareserkirina a ku devkirina a kûçika a saha li bajarê Hesekê bi rastî evaya ev tiştê hanê yanî veguhestina nexweşxaneyê berdewam e. Her wiha li Qamişlo jî bêhtirîn yanî ev bajarê mezin ev tiştê wilo lê derdikevin lava. Belê. Belê zor spas ji bo nûçegihanê me Dara Ebdo ji bajarê Hesekê bi awayekî rasterast li gel me û zor spas li ser zanyariyên ku te da me.